Rêzdarên hêja her çax û demê we xweş be. Em xêrhatina xwe xêrhatina we dikin bi navê xwe Rêber Hebûn û bi navê Kombûna Zanyarên Azad. Çalakiyên me ji bo berzkirina keda mirovê zanyar, zanyarê Kurdistanî bi derbasbûna demê ta dema niha. Pêdiviya me bi vê komcivînê heye ta ku bêhtir ew pir di navbera civaka me û afirînerê me qayîmtir be. Ji bo pêşveçûna tevgera ronakbîr pêdiviya me bi danûstandin heye, bi pevguhertina pisporiyan heye. Ji bo pêşeroja xwe, pêşeroja civakê xwe misoger bikin. Ew rûniştin, ew komcivîn dibin rêya meşk û rahênanê ji bo kesê afirêner, ji bo bizanîbe rehniya xwe, afirêneriya xwe bide aliyê ku tê xwestin. Ji bo vê yekê van xebatên me berdewam in tevî helûmercên zehmet ê dikevin pêşiya me. Lê hêviyê me demê pêş tevgera me baştir be ku em karibin bi hevdu re van gavan vavêjin. Îro mîvanê me helbestvanekî xebatek wî dûdirêj heye di warê nivîsandinê de. Bêguman ew rast e dema mirov bibêje ne hêsan e mirov mirovekî kurd be nexasim mirovekî afirîner be di çarçoveya rewşên zehmet ew gul derdikeve dibişkive mezin dibe her wiha xebatê afirîner di navbera zehmetiyan û di navbera zorengiya ye ku devera me lê em tê de dimînin jiyan dike bi taybetî sedsalên dawî. Tevgera nivîsandinê li Rojavayê Kurdistanê biriya biriya afirînerên wê tên xuyakirin ku çawa û bi çi rengî çi xebatê dîtibûn bê guman bi taybet mirovê helbestvan eynika serdema xwe ye. Îro nivîskar, helbestvan Hafîz Ebdurehman ji me re hin gurzin ji helbestên xwe amade kiriye. Ez pîroz dikim derketina pirtûka wî bi navê Xirxalê Peyvan li ser mase ye, piştre hûn dikarin çav lêxin. Û ez tiştekî dixwazim bibêjim, ev pirtûk ne bê beramber e, bêguman bihayê xwe heye, ji bo vê hûn bizanibin. Piştevaniya mirovê nivîskar pêdivî ye erkeke li ser milê me weke takekes, weke piştevan, weke çalakvan û her wiha komcivînên me yên bi hevdu re tên kirin pêdiviya xwe bi amadebûna we heye. Amadebûn heta roja îro hinekî fediyokî ye, şermokî ye lê em hewl didin, hewl bidin em karibin ji bo van kesên ku dinivîsînin, van kesên ku berheman didin, ew ji ber eynika me ne, eynika serdema me ne, divê em wê eynikê ji tozê dûr bixînin, her tim paqij bihêlin. Afirînerê me jî her wiha ew eynik e. Ji ber wê pêdivî ye û erk e li ser milê me ku em karibin bi hevdu re piştevaniya hevdu bikin. Ji ber nameya mirovê afirîner nameyekî girîng e di rewşê civakê û biriyê van nameyên wêjeyî serdem tê naskirin. Ji ber wê em hewl bidin karibin serdema xwe ji nifşê nû re bêtir berztir bikin. Ez zêde naxwazim di pêşgotinan dirêj bikim. Ez ê rê bidim mamosta helbestvan Hefîz Ebdurehman ku ji me re hin ji gurzin helbestên xwe bixwîne. Fermo hêja. Gelek spas mamoste Rêber. Spas ji we teva re jî. Ez bi xêrhatina we teva dikim ser sera hatine, ser çava. Dizanim rojekî wekî îro gelek kar û barê geleka ji we heyî jî. Bi ser ku îro germekî zor bû jî min bawer nedikir kes were ji ber germê. Tiştekî xweş e ku hezkerê ziman û wêjeya kurdî yek di rewşên wilo de bibîne jî. Bêguman ew çand, ew ziman, ew wêje hêja ye ku yek li ber di kar û xebatê bike. Di dema zordariyê de, di dema ku. Rejîma qedexe dikirin, mirov li ser dihat ser nivîsandinê dihat girtin û davêtin binê zindanan di wê çexê de me dinivîsand. Rojekî wekî îro ku em di atmosferekî azadî û serbestiyê de ne, gerek em gavin bêhtir û xurttir bavêjin di warê nivîsînê de, di warê çapkirin û belavkirina çand û wêjeya kurdî de. Carekî din ez bi xêr hatina we dikim. Ez bi hêvî me demekî xweş em bi hev re derbas bikin. Nivîsîna me ya helbestê bi awayê serbest e, belkî nimûnakê klasîk li cem me heye. Nizam ez çiqasî dem heyî dikaribim bixwînim. Tu ev nirxandinê tê ye, tu çawa dinirxînî li gor wê ji ber şevbêrk ya te ye û mirov mirov dema bi tenê be serbest e di demê xwe de. Tiştê tune ya ma bi we dît min giran kir destê xwe wilo bikim yê bes e yanî. Pisporiya te di xwendinê rowan de heye. Helbestvan hestiyar in zanin dema te dît melûl bûn dikarî rawestî. Ez bi xêrhatina hunermend Hozan Ferat jî dikim ku hîro li gel me ye. Danasîn Şareza ne Şareza ne di ser hişkiyê de. Şareza ne di hişkirina berhemên xweristê û meyweyên jiyanê de. Hişkirina hejîra, qeysî, tirî û hinaran. Hişkirina heyranokan, helbestan, şahî û evînê. Hişkirina qehremaniyê. Pakrewanan, xapandinan, şîn û êşan, Kurd. Kurd hevcêwiyê rojê ne, Kurd qaçaxçiyê omîda ne, Kurd barhilgirê slogana ne, neviyê efsaneyê têkçûna ne, mixabin. Biska Biska Delodî Hîna axaftin xunce ye, hîna axaftin xunceyekî teze ye. Di şaxê vê tarîketinê de. Hîna peyala hevdîtinê ser nîvcora ye. Deka deka berî koka qurmê dilbijardinan xwe ji bayê xwewendakirinê re biçimîne. Berî firîkê Matmana laqirdiyan li werzê bişirînê mêbûna te biseridin. Berî tihniya xala gerdena te bi gaziyê li mêja barana maçan bişkivin. Te ka bihêle. Bihêle vê qevda gulgenimên zêrîn, vê pêla ku dînbûnê bi deryayên xweşikbûnê dixe. Vê çêlekura vê çêlekura bi pirçenermiyê hatiye nîgaşkirin vê biska kûvî ku bêciriyê bi hingivê çavên te re bi meya hinarokên rûyê te re bi hêla çepê ji meyweyê lêvên te re dike de bihêle. De bihêle jenîna vê biskê bi mîxên perwerdekirinê li sînga noteya aramiyê li çarsinga rîtmê xim. Belkî hinekî haş bibe. Erê derê bide min vê silora rengagirî. Ku di pîşoyê hesteyê min de çirvîtka dide, wê mêna wê mîna kedîkirina caniyê stranan li deştên evîniyê bi payebilindiya sosina helbestekê têrşîrbûyî li paş hevrîşmê guhê te bialînim. Ev çêlemasiya birqok. Ev çêlemasiya birqoq gola mendehoşiya min şêlû dike, xezalên windabûna min dibizdîne, noqa axaftinên min didiqdiqîne, meqamê dilbijandinên min ji bilindahiya kaşê xweragirtinê bal bi kûrahiya geliyên hembêzkirinê ve bi meqeresî dixindirîne. Hestin rîsaykilkirî. Gotina latînî ya ku carekî din ji rojev re werdigerîne bikaranîn. Hestin rîsaykilkirî. Tirha lê hatinê. Gelekî hay ji pêngavê hilatina xwe yî xwas hebe. Gelekî hay ji pêngavê hilatina xwe yî xwas hebe li sawîrê qaqilkê qederê min ne li kum e. Xaka zeviyê dilê min ne şor e. Meywên meya min ne bêdûnde ne, peravê hestên min ne kevirî ne, heywax! Heywax! Kî derbasî perestgehê min bû, li mêjên xwe li derve daweşand. Kî derbasî perestgehê min bû, li mêjên xwe li derve daweşand, qurbanê xwe di kodika gawirtiyê de dot û mûmeke ji rûnî xiniziyê di mihraba gunehkariyan de pêxist. Kî derbasî perestgehê min bû, kî derbasî perestgehê min bû, qevdek gunehên dolemend, kavilekî ji kenê rîsaykilkirî, Kulmek perengê bîranînan û bihuştek peymanê barînên paşxistî li şûn xwe hişt. Pêdiviya min Pêdiviya min heye bi temenekî xurttir ji werîsê piştîvanên pirêzeyên şînê. Temenekî dirêjtir ji qelonkêşana serhişkiya kurdekî da kel û pelê xewnên xwe li ser refikê têkçûnan binijinînim. Pêdiviya min heye Pêdiviya min heye bi temenekî şayîktir ji pêpelûkê dilpakiya min. Temenekî dirêjtir ji şojiyê ser borê min da şûna şemitandinên wan ji xalîçeya rewanê xwe pak bikim, bimalêşim. Werzê Xedirê. Doh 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 min di xew de didît tu hîna sax î. Doh min di xew de didît tu hîna sax î lûleya tifinga te di ser milê te re xemgîn bû, tozgirtî bû. Bêhna pîşoyê xapandinê davên xiniziyê ji bawişkandina wê dihat. Min di xew de didît, tu hîna sax î, lûleya tifinga te di ser milê te re xemgîn bû, tozgirtî bû, bêhna pîşoyê xapandinê davên xiniziyê ji bawişkandina wê dihat. Rexta hêviyên te Rexta hêviyên te wekî berê dagirtî hêrs bûn bi paxirê stranên evîniyê diçirisî. Doh di xewna min de Doh di xewna min de te bermayê derzika pişta xwe dûrê birînên bi qedrê birînpêçkirî bi sloganan bi sloganan qulpokkirî li pey fargonê têkçûnên xwe dixişxişand li biyaniyên bajarekî biyanî. Li biyaniyên bajarekî biyanî li taxeke ji mayînên biratiya nenas li kolaneke bi xaniyên bê derî li kolaneke bi xaniyên bê derî, bê pencere, bê omîd. Bê nan û xwê li edrêsa malê min digeriya. Doh Doh di xewna min de bêqudoşa malê bi çav girtî tê bi te re dilîst xwe ji ber te diveşart. Doh di hîna sax bû. Doh di hîna sax bû min qotîkên windakirinê dikire bin lingê xwe da karibim. Da karibim kûrahiya birînên cengê, birînên xedirê di bilindahiya nexşeya qelafetê te de hembêz bikim. Doh min kêla gorna tifinga te diramûsand û min di xewna xwe de têr xew dikir. Kewa Efrînê. Kewa Efrînê. Bi spehîtiya qaqilkê guh masiyan. Bi spehîtiya qaqilkê guh masiyan li ser zêrê qûma peravê hezkirinekê, Bi nazikiya zarokeke nixurî, zarokeke têrşîrbûyî li ser rîhana nexşê sîng û berê dayikeke kurd bi zik ve dinive. Mîna çirûskdana xula dawî ji semaya pirpirîkê di sîwana rimiyê de, mîna lîlana hilfirînê di asoya hilatinê de, mîna avjeniya di straneke evîniyê çiyayî de çavên xwe dide hev. Geşbûna xwe. Kejbûna xwe bi qemeriya xakê re bi guliyên soresosinî dihûne. Mûmê tiliyan Mûmê tiliyan di hinavê qadê de diçikîne hezkirina zeviyan bi hespê xweşikbûnê cot dike. Paşmayê Paşmayê rîtmê diljenê diçîne da gulnarê qîzikê şahiyan. Li ber siya bapîrê darizeytûnan bipişkivin. Desmala gerdena wê Desmala gerdena wê, rexta stranên wê, gustîla derbîstiyê wê, neynik û şehê zîvî, parçeyên şûşa bêhnê di bêrîkê de û duayên dayika wê hemû. Hemû bêdeng pê re radizên. Tenê, tenê bêhna lewenta birîndar ne dihewe, ne ditebite, ne dimiçiqe. Nimûna klasîk. Surperî. Çav du derya rengşevîn e. Çav du derya rengşevîn e, şev di keziyan de nivîn e, gerdena rîhanî mermer, xal li rûdêman meyîn e. Lê peyalên hingivîn e, Lêv peyalên hingivîn e, sêv di sîngê mêkewîn e, kem zema wenda kewa ye, gul li bejnê pişkivîn e. Noq ji hevrîşmê zevîn e, rûbar e, rex zerkezîn e, rengvedana wa li hevdu, çirûskên qewze qerîn e. Hût e. Pûte qeymaxê xezala, zil û rîhan bejn û bala serxweşî dêmên di xala bi hîvê şîrka kilîne. Pirpirîka dor şemalê Pirpirîka dor şemalê Agirê eşqê semalê Min disojî germerojî Agir û mûm im li balê. Keştiya derya evîn e Milê min her wek evîn e Were meydana semayê Şûşeyên fediyê şikîne. Zingara bendewariyê. Ew vagona trênê Ew vagona trênê ya li stasyoneke xewle ji kar dûrxistî, ji fîkandina ba re, ji toza bêrîkirinê re, ji perengên jibîrkirinê re hatiye spartin dilê te ye. Ew zengilê. Ew zengilê ji paxirê bêhempa li gombeda dêreke çiyayî dêrîn ku zumurudê zingara janan li xwe dipêçe, parsûna ji êzingê bedenga çingîna xwe vê dixe û di bermaya çirûskê stêrkan de pif dide. Ew ê pîxwas dilerize. Ew ê pîxwas dilerize dilê te ye, dilê te yî ji xwe hezker e, dilê te yî bi xwe bawer e. Ew qulingê birîndar ku noteya awazên wî, lîsteya gazinên wî, çûlikê bîranînên evîndariya wî hatine dizîn û rastî Rastî xiniziya koçberiyê hatiye ji hêla maqûlê refên xwe ve ewtî reben. Ew perestkarê bêhtirî ji kuxikê pê ve pakîzetiya sayîbûna bêdengiya xwe naşikîne, tiliya xwe bi zilindariya zimanê serborê şil dike. Semyanê têkçûnên xwe yî guroverbûyî mîna berxê qelewiya Nîsanê çêrîgehan ew bi tiraliya ew bi tiraliyê berarmanc kirine. Têkçûnên xwe yî bedew peyal bi peyal, birîn bi birîn, maç bi derblêdan dihejmêrî tu bi xwe yî. Ew deryavanê perdeyên omîdewariyê, perdeyên xemxwariyê, xemsariyê bi ser qeyika westiyayî de dadixe, li rewanê xwe yî mîna birîneke nîv vekirî dide hev. Mûmeke lêborînê pê dixe ji hemû deryabir û qursanên xweşbext re. Ji çi kesê gozariya şûrê xwe di xavika noqê de, di kûzên wî xweşmeze de wekî germiya maçeke hevdîtinê çikandiye dîsa tu yî û tu û tu sirîlîniyên xwe dinuhirînî. Bi hemû xemla kurdîtiya xwe yî xemgîn, bi hemû xemla kurdîtiya xwe yî zengîn, ji piştgopikê Notre Dame re, ji Evdalê Zeynikê re, ji nêrgizên buhara tê re, ji baranê gûvê re dixwînî. Wextê ez mamosta Hafîz guhdar dikim. Yan mirov bi giştî dema guhdar dike helbestê helbestvan bi dengê helbestvan bi xwe, mirov hest dike ku wekî zarokekî li dergûşekê be û lorîka dayikê xwe guhdar bike û her dixwaze ne xilmaş dibe, ne diraze rast tam û ne kare raze jî. Ez bi xwe pê re me ku helbestvan divê mafê demê xwe bistîne. Taybet ku. Xwedî berhem û kedekî bedwayê nivîsandinê de. Îro dema ez hin helbestvanên ereb divîsim wek Mehmûd Derwîş Muzafer Naw bi saetan dibêjim. Wisa. Dilê min dixwaze bes ez helbestvanekî kurd bibihîsim yanî ez fêm bikim. Şêwazê hunandina helbestê wî pênc deqe û deh deqe têrê nake. Yê tên guhdarê helbestê dikin, bêguman heftî sedî ji wan meraqdarê guhdarkirina helbestê ne. Helbest jî bi xwe cîhanek e. Spas. Dav. Di wê govendê de. Di wê govendê de xanima ku bêhneke ji qurnefilan, sîkeke ji tirî û matmaneke ji kakilê pehîvan li pey xwe dihişt, ciwantirîn şana evînê razayî bû. Hilcenîna hespê dilê min î rêbiwarî, hespê dilê min î barkirî bi hemû zembîlê hejîrên xwe, bi hemû kûzên meya xwe, bi hemû goşiyên balkêşiya xwe berarmanc dikir. Gulgenimên laşê xwe, gulgenimên laşê xwe, gumbedên mêbûna xwe, stûnên bedewiya xwe disparte dînbûna muzîkê, deryayên dînbûnê. Hevrîşmê şeva pora xwe bi gerînoka pêlên bare berdida û noqa noqa xewnên firîna pirpirîka dideqdeqand. Xwe serbest dikir û min ê mestbûyî dîldir dikir, Ma çi qurinco? Ma çi qurinco wê min hişyar bike? Ma çi maç wê min azad bike? Çi hembêz dikare min kedî bike xelkîno? Nexşeya cudahiyê. Kirasê bêrîkirinê Kirasê bêrîkirinê qewîn e napirçive xanima min. Kirasê bêrîkirinê qewîn e napirçive xanima min. Qapalê wî temenekî zilindar e. Kêlên dirûtina bîranînên wî hûr in, narizin. Kêlên dirûtina birînên wî kûr in, naaxivin. Kirasê bêrîkirinê sayî û zelal e, keser û êşan naveşêre, bi gulan diwerive, bi sawîran dipişkive. Kirasê bêrîkirinê bê ser e, bê ber e, bê berîk e, ji tenahiyê qalindtir e, ji xemgîniyê teniktir e, ji gêjbûnê şêlûtir e. Kirasê bêrîkirinê xanima min bêkêr e, bêwate ye, bêreng e. Nikare rewanê te ji perengê bîranînan ya ji lerzîna qeşa poşmaniyê ji temizîna hesteyan biparêze. Xanima bi kirasê perstik hesinî. Gerew. Ew nenasa Ew nenasa ji lêhatineke ji nişka ve bedewtir. Ew nenasa ji lêhatineke ji nişka ve bedewtir, ew nenasa ji mircanê gerdena bûkeke kurd qeşengtir, ew nenasa ji kaniyeke çiyayî zelaltir, ji pirça kîvroşkeke bejî nermtir, ji sazeke evînê naziktir. Buxçika kedîbûna xwe yî şayîk, buxçika kedîbûna xwe yî bilez da hev. Çeteyê axaftinên me yî bi qasî vexwarina qehweyekê avête milê xwe û çû. Ava bû. Ewa ku ji bîr nekir. Ewa ku ji bîr nekir fereke lepikê bêrîkirina xwe li ser refikê woxerkirinê binijinîne mîna gereweke paşwext. Di nimûneyê bişirîneke nîvxemgîn de ew nenas winda nebûna, hîna. Hîna tevî bêhna lewanta xwe li vir e. Hîna bi cadûzbaziya balkêşiya razên xwe li vir e. Hîna bi hemû matmana mêbûna xwe li vir e, bi şirîna xwe berdewam dike, bi nermayî bersiva tenahiya min dide. Hîna hember xewnê min e. Vê carê ji dil spas ji we re. Min barê we giran kir hinekî weke din gelek wextê we spas. Carek din Spas ji we re jî. Hatina helbestvanê mezin Hafîz Abdurehman. Em bi hêvî ne demê pêş zêdetir wî guhdar bikin. Pirtûkên wî carek din weke min anî ziman li ser masê ne dixwaze wergire û her şad bin û hûn û hunermend Hozan Ferat niha. Şev xewa min nayê van şevên tarî dawî lê nayê. Wa dîsa bû şev xewa min nayê van şevên tarî dawî lê nayê. Tenahî zûr e, sebra min nayê, sebra min nayê, sebra min nayê. Dilber xeyadiye, tu deng jê nayê. Dilber xeyadiye, bejin jê nayê. Welî sav û şev xewa min nayê Van şevên tarî dawî lê nayê. Dimînim şiyar digel xeyalan, digel xeyalan, digel xeyalan. Şev rojkê min çûn tev pûç û valan, tev pûç û valan. Welî sab û şev xewa min nayê Van şevên tarî dawî lê nayê.